Belê, bînerên hêja bila em dest bi mijar û tewera xwe bikin. Tewera me yê duwem wekû min destpêkê ji we re amaje pê kir. Me hewl da wekû dîdareke hunerî be ku em li ser biaxivin ku îro hunermendek mêvanê me ye di nava stûdyo de ku ji Ewropayê hatiye serdana Herêma Kurdistanê bike wekû ew daxuyan dike wekû xewnekê bû jê re di jiyana wî de rojek ji roja Kurdistanê bibîne. Lê îro meyvanê me ye di nava stîdyo de ew jî bi navê xwe û kesayeta xwe kesekî em bêjin diçû nava dilê xelkê bi taybet li Rojava ku bi navê xwe hatibû naskirin Lawrence Amûdê ku li ser navê bajêrê xwe navê xwe nîşan kir û daxuyanîkirin derbarî hunerê de. Lawrence Amûdê aniha mêvanê me ye di nava stîdyo de. Lawrence ev dema te baş be. Dem baş. Zor xêratî kak Lorent. Roj baş Kurdistan, roj baş Kurdistana azad. Dema we tevda bi xêr bi, cejna we pîroz bi. Li tu jî pîroz be. Yanî hêrzek dilê min de ye. Belkî her kes vê vê xweşbûnê nas nakî lê ê min xewnek min bû ji ji biçûkaniya min de ku ez Kurdistanek azad bibînim wexta ku ez Li Matarê Hewlêr daketim, yanî min bêhna azadiyê kir. Min bêhna xwîna şehîda kir. Welatê ku gi bi xwîna şehîda bê avakirin ti kes, ti hêz nikar wê bixe. Xwedê Teala Kurdistanê û welatê me tevdayî biparêze. Ku em karîbin biratîkê têxin nav xwe de û em ji hev hez bikin, ji bo em karîbin Wekû mirovên cîhanî em bijîn bi navekî, bi zimanekî, bi welatekî azad. Kewate zor bi xêr bê bo Herêmî Kurdistan bi taybetî şarî Hewlêr zor bi xêr bê. Sereta navî xotman pê bila Lorans navî rasteqînî xot e le çî û hatî Lorans wate çî? Ev pirs kesekî nekiriye ji min belkî ji wan re normal bû lê Lorans ew bi xwe Lorans navek heye pir dengdar bû navê xwe Lorans el Arab bû yekî Fransî bû hate alîkariya Ereban dikir. Lê manê navê min taybet bi xwe Pela Darê ye bi fransî. Bele. Pela Darê bi fransî ye. Îca gelek heba ji min re gotin wextî berî ku ez bi bibime navdar digotin ez ji min re Lorens el Arab ji bo vê pirsgirêkê min pir Min pir wan dişkenand yanî min digona ez Lorens ez Lorensê Kurda me ez ne Lorens li Ereb im û min navê xwe kira Lorensê Amûdê nisbeten ji bajarê min re. Navekî xweş e. Çend sal e karê hunerî dekî kak Lorens? Xwedê Bi çi dest pê kir serê? Yanî ez bi xwe bi fitreyê bi min re hebû muzîk. Yanî ez biçûk bûm min stran digotin. Lê dikare bêje bi şeklekî taybet wexta ku min dest pê kir Ji ji stranekê dest pê kir. Min tena xwe wilo li malê ez rûniştim. Min tembûr lê da, min stranek got. Çi bû stran? Wî stran tu li bîr maye yanî çi bû? Li ser telîfonê min qeyd kir. Deng bela bû lê reng bela nebû. Yanî xelkê Lorensê Amûdê deng nas kirin lê ev kî ye? Ev ji kû derê ye? Înca pirça wî jî dirêj bû Emîr va li bîrê dibînim pirça wî gelek dirêj bû yanî ke staylekî derket pirça wî dirêj bû. Yanî hîna sosyal medya tune bû 2004 pênca de bû. Stranek wisa ser tembûrê got miştaqê te me. Xelkê stran dîte lê ev kî ye ji kû derê ye kes nizane. Piştî demekê 2018 de Sosyal medya pir pêş ket û ez jî gelekî aktîv bûm ser sosyal medya. Ez 2018 de bêtir hatim naskirin çinkî sosyal medya pir hate. Yanî ez bi xwe hunermendek ser sosyal medya hatim naskirin. Li çu dijî kak Lorans? Li çu dijî êsta? Jiyana te ku derê êsta? Ez li Almanya dijîm, bajarê Hamburgê. Baş e, anha me gelek pirsa bikin lê bila îro cejn e bila min strana guhdar bikin. Û miştaqê te me bila yekem goranî be. Çiku yekem stran bû ku tu pê Hatim naskirin. Lorens hate naskirin fermo. Mike ji vir e? Miştaqê te me ez hemû gava bo te dişînim. Sedê selavan Bêriya te dikim her olê nava Dîtna te dixwazim bo her du çavan Miştaqê te me ez hemû gava Bo te dişînim sedê selavan Bêriya te dikim helonê nava Dîtna te dixwazim bo her du çav Te nabînim çima lê Ez nabînim çima lê Ez nabînim çima lê Şêrînê lê delalê Ez nabînim çima lê Ez nabînim çima lê Şêrînê lê delalê were lê. Hey lê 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 hey lê Were lê lê de were lê lê de lê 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 de lê lê Were lê lê de were lê lê de lê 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 de la lê Were lê lê de were lê lê de lê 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 de la lê Şîrînê. Wey bijî. Xoş, her bijî, Dengê te her li dest xoş. dinyê be. Sağ ol, کاک لۆران چەند بەرهەمت هەیە لەوەتەی ساڵی 99 دەست پێ کردووە چەند بەرهەمی خۆت تۆمار کردووە کە ئاواز و تێکست و تا تایبەت بێ بە خۆت؟ Bi rastî yanî min carna jê em qala karekî professional bikin. Di nav me de Kurda de yanî wekû hunermend li cem wan di çavê wan de divê hunermend awazdener be û helbestvan be û dengbêj be jî. Ez vaya şaş dibînim. Lê wekî Lorensê Amûdê min pir stran ji helbestvana û awazdenera girtiye. Wek eva miştaqê te me yanî helbestvana wê Seydayê Keleş e. Ji bajarê Qamişlo ye û awazdanerê wê jî Masûm Şikakî ye. Yanî ez dibînim ê hunermend gerek karê xwe bike û ê awazdaner karê xwe bike û ê îlamî jî û ê spîker jî gerek her kes karê xwe bike. Lorensê Amûdê jê tê xwestin wî karî bi ser ve bibe. Yanî Tu nikarim bêjim ev stran ya yanî sed stranê me hene ne. Ew bi xwe yanî wexta ku hunermend dibêje stran dibe a ê awazdaner, a ê helbestvan, a ê dengbêj, a ê ku teswîr dike, a ê ku tescîl dike stran dibî ya gişa. Yanî ne yeka taybet tenê ji ber ku emel muşterek bi hev re karekî pir hevbeşî ye yanî û muzîk jî karekî hevbeşî ye. Yanî divê emel wisa çêbibe. Te muzîk xwendiye hîç yanî? Min li bajarê Şamê xwendiye li paytextê. Min solfêj xînaî tîpê deng tenê yanî cê deng tenê min xwendiye. Çend amîrê muzîk tu dizanî tu aletê muzîk çend dizanî? Ez xwe nabînim weke azif, weke amîrê muzîkê çimkî ez bi xwe re bes e lê dixim lê ez tembûrê dixim, ez li ûdê dixim, El keyboard dixim. Saz jî dizanî bêgo. He? Saz jî dizanî? E e saz jî dixim. E bexlemê lê dixim. Lawrence bilam bila behsa Amûdê bikin. Amûdê kerem bike. Ev çend çêbûye te te Amûdê nedîtiye? Te çû bi ser van dema te hatî vê de? Na bi Xwedê. Ev çend e te nedîtiye? Belkî ez bêjim taybet berî berî goz derkevim ez herme Ewropayê. Ez çend roja ez li Amûdê mam lê min. Yanî em bêjin çend sal te nedîtiye? Ez ji 99 de ji Amûdê koçber bûme. Sala 1999 li bajarê Şamê dijîm. Lew katî negerayto Sûriye yanî? Çawa? Lew katî neçûyo Sûriye? Na ez hîn neçûme. Yekem car ez li metarê Hewlêr daketim. Yekem car ki li Ewropa bî to bî te Herêmî Kurdistan. Ez tême Herêmî Kurdistan. Başe tu naxwazî biçû serdana Amûdê bike? Cihê zaroktiya te, cihê mindalbûna te. Xwedê yanî Amûdê ji min re xewnek e. Ez bi hêvî dikim zê herê me yanî ez dibêm qey planê min wisa ye. Lê wexta ku gi hezkirina biratiyê çênebe îhtîmal heye ez danekevim yanî. Çimkî ku ez dakevim jî belkî ez herim serdana mala xwe yî ku ez lê çêbûme ez herim bikim. Pê diwanî serdan zor baştir yanî îlaqatî tu ligel هونەرمەندانی باشوور باکوور باشتر دەبێ تۆ لە شوێنی خۆت مای تۆ لە ئەڵمانیا پێت باشتر نییە کە بگەڕێیدی بێیت هەرێمی کوردستان لێرە live music بکەی کۆنسێرت بکەی لێرە بەڵکی زیاتر بناسرێنێ و بێتر مەجال هەرێمی هەیە کوردستان. دەرفەت تەمامەن هەیە. ناکال ئۆروپا. Ew bi xwe dibêjin ino Ewropa yanî ne cê hunerî ye çing cê kar û bar e cê lê ê min me ev nazarî qulabt yanî bi xwe ez li Ewropa bi ser ketim bêtir yanî wexta li cem min dafiek hebû ku ez karîbim karê hunerî bikim bêtir min pir ked kir ji bo xatirê ez navê Lorensê Amûdê bikim hestêrkek di nav hunera kurdî de lê Yanî Kurdistan bi rastî ez daxwaziyê li her kesî dikim ku were û vê xweşbûna hanê û vê avahiya hanê li Kurdistanê bibîne. Yanî îro sê çar ro ez li Hewlêrê me ez bi xurbetê hîç nehisiya me. Yanî welatekî azad e, welatekî pir xweş e. Ez min navê kiriye Dubeyî Suxra yanî. Avahiya ku tê çêdibe pir avayekî serkeftî ye. Hewlêr hemîşe şarekî mîwandost e. Her kes her kesek hat bi dem paytexte. Yanî ana di dinyayê di dinyayê giştî de dibêm qey Hewlêr Bajarê herî aramî ku xelk karin xwe jiyanekê xweş lê. Na na ez dibêjim Lawrence fêr bû înca wê dubare bike carê wê car bi cara were serdana me. Ekîd ekîd ez ne ziyare welatê min e yanî kijan deqas bixwazim zê werê min. Bijî bijî ev gotina rast e. Ştekî şad me pêşkeş kir katman zor kema pêman baş yek du goranî dike me pêşkeş bike. Strana di dua te dî em karin bêjin Pêşmerge li sengerê şer e û li Rojava jî şervanê me hene şer dikin hemberî dijmin û Lorensê Amûdê jî di salê ku dest bi karê muzîkê kir min jî bi warekî seqafî warekî bi çand û huner û kultûriya kevin min şer kir bi dijmin re. Pire awazê mey kurda hatine Dizîn û kesekî nikarîbû heqê wan vegerîne. Ê min ez 11 meha ji bo vê stranê ez ketime mehkema reqemî ser mecalê sosyal medya. Ev ê ana ez pêşkêş bikim. Ev stran min te dîtbû di nava bexça de. Ev di sala 1968 de hatiye gotin. Şêx Ristem Îsko gotiye ji kurdê me yî Georgiayê, ji Gurcistanê ye. Ewî ev gotiye û hunermendekî Turk biriye û kiriye awaza xwe lê ji bo vê ser YouTubeê min heqekî kurdî vegerand 11 menga ez di di riya muhamiya re di riya parêzgehên Ewropa min heqê vê stranê vegerand ji min re weke ku min yanî heqekî kurdî vegerand ev stran kurdî ye. Xwediyê wê hîn sax e. Ez çûme cem wî Gurcistanê. Vîdyek wî taybet heye jî ew jî ser li cem min ez karim bidime nîşandan. Ev jî min te dîtbû Lorensê Amûdê 2018 de pê baş li vê de Kurdistanê hate naskirin. Hertim stranê min trend tên li Erbîl, Hewlêrê li cem min derdikevin yanî ser YouTubeê. Fermo, bila min guhdar bikin. Em piçek av vexwin. Min te dît bû li nava bexça gul sosina da Çavên meşe gerden heza Ramûsanek da Min te dît bû li nava bexçayê gul sosina da Çavên reşe gerden hezar ramûsanek da Wez nedîm bûm tez dîn kirim tez helandim tez maşandim ya Were lê arê ax were dîlberê Te gerden zerê enî gewherê. Şewata dilêm tu yî ma tu nabînî Gele gelek tu şêrî min ra şêrînî Wez nedîm bûm ez dîn kirim tez helandim tez maşandim ya Were lê arê ax were dîlberê. دەست خۆش دەنگ خۆش هەر کاک جۆران زۆر بە ئەحساس گۆرانیت بێژی ینی دیارە چاوی خۆدا خێوە زۆر بە ئەحساس گۆرانی بێژی بۆ خۆتە تەکیس نویسی ینی هیچ تێکستا گۆرانی یا خۆت و بخۆ ئاواز دابنی چەند گۆرانی و تێکست ئێ من تایبەت هەنە یعنی لە بێهناتە دگەریام چەندی و چەندی خۆشکە یا خلوا ئەڤینێ یعنی پر ستران هەنە من ئاوازێ وان دانینە لێ هەلبەستڤان هەلبەست نەیێ منن لێ سەر عەفرینێ م یەک چێ کر ژ گۆتن و ئاوازێ منن ئەوەیە پچەکی شۆرەشگەریە ژ بۆ خاترێ وێ عەفرینێ ناکا سترانێ دو ساڵ حوکم li ser me heye li Tirkî nikarim dakevim Tirkî. مادەم هاتوچۆی هەولێر دەکەی هەرێمی کوردستان دەبێ گۆرانی سۆرانیش بزانی لەوە دوا. ئا ژ خۆ زانە حەز دەکمە سۆرانی فێر ببم. نزانم بلکی خۆ فێرکە یانی ئەکید ئەکید حتمەن یانی ناکا وەکە دبێژن ئەز هاتمە کوردستان وەکی گۆوان وساژ مە حەز کرد ئەکید وێ حەقەکی پر مەزن هەبە گۆ ئەز تایبەتمەندی ناکا گزڤەت گەرم ئەوروپا ئەز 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 ڕاسترێ ئەز سترانەک دو سۆرانی چێ دکم ئەز بێژم لۆرەنس خەڵاس کوردستان خستیە سەرێ خۆدە باڵا خۆدە وێ فێر ببە سۆرانی ئەکید زیاتر سەردانی هەولێر دەکات. زیاتر سەردانی هەولێر دەکەیت پەیوەندی خۆت لەگەڵ هونەرمەندان زیاتر باک زیاتر ژبەر گۆ وەختا گۆت هەرە جیکەی هەرە جیکی مەسەلەن گۆت قەدر و قیمەتێ خۆ لوێ دەرێ ببینە ئەکید تێ بێتر ژێ حەز بکەم ئەکید یعنی بەلکی گەلەک حەبژی زانن یعنی پەسەپۆرتا یعنی من جنسیە ئەڵمانی هەیە ئەز کارم هەرم 170 وەڵاتی بێی بێ سینۆر یعنی لێ من حەز لێت کرد ئەز وەرمە کوردستان خاکا پیرۆز یعنی جێ وەڵاتێ گۆگب خوینا شەهیدا ئاڤا ببە ئەو وەڵات وێ حەرتم جێ حەزکرنێ بە لێ مخابن ون ئەم گشتک دزانن یانی دژمن حەتان هاکا ناخوازە گۆگ کورد سەرکەڤن لێ کورد وێ هەر بمینن وەڵاتەکی و ملەتەکی سەرکەفتوو. ئەنجام دایە کۆنسێرت لە وڵاتانی ئەوروپا یاخود بتەوێ لە شوێنێکی دیکە ئەنجامی بدەی ئەم کۆنسێرتە؟ لە وەڵاتی ئەوروپا تورێ منی ئیساڵ ژ بۆ نەورۆزێ جەژنا نەورۆزێ م تورەکی باش لە ئەوروپا کۆنسێرت چێکرن من لە هۆلەندا لە دەنێمارک لە سوێدێ لە نەروژێ لە لە ئەڵمانیا یانی وەکت بێژن الحمدللە لۆرەنس ژی یانی. و پێنجێ مانگ لە هەولێرێ ژی. ال پایتەختێ. هەفتەیەکە وی تایبەت هەیە. لە هۆتێلا کاپیتۆل ئەز دەعوەت کردمەش بۆ کۆنسێرەکێ تایبەت لە هەولێر یانی. پێشکێش بکە. باشە بڕاستی دەما me gelekî kêmayê em dixwazin bi goranî ya dest nehesiyan. Rast e. Stranekê wilo birekî yanî şad be. Tamam. Eger Mihemed Şêxo bi yan tiştekî bi dilê te be. Serçav. Ev jî straneke nû e. Hunermend Slavê min jêr hene. Ew jî ji gotin û awazî wî ne dayî me. Min pir jê hez kir. Pir stran hene te dî min gote awazdaner û helbestvan didine min. Ji ber goyê min ez wilo hez dikim her insanek û karê xwe bike. Ez ji min tê xwestin ez strana bibêjim ez Navê stranê Xezala Efrînê ye. Baş, guhdar. Ev cara yekem wê li Kurdistan bê belakirin. Dê baş. Tu xezala Efrînê çûçêken û digînê Tu xezala Efrînê çûçêken û digînê Tenê mere ser çiya oh cî wê te bixînê. Tenê mere ser çiya ohcî wê te bixînê. Tu xezala gundî ye, fistanê kurmancî ye. Tu xezala gundî ye, fistanê kurmancî ye. Te dilê min biriye, kember zêv û zerî ye. Te dilê min biriye kember zêv û zeriye kember zêv û zeriye. Bijî destê te saxbî her saxbî. Pîroz be ke hatî Herêmê Kurdistan û şarê Hewlêr. Spas dikim ser Her bijî çavê. hîway tenduristiyê bo dixwazîn hemîşe berdewam bî. Be kurtî dua planet çi ye? Planet min di 2022 de me albomek hazir kiriye. Ji xwe diho stranek ji albomê daket roja yekê cejnê min daxist. Bi navê Tilkûî de bicî bûye gelo Tilkûîja derê ye. Navê albomê Xatir e. Noka ana kek Omîd Omîd Production çêdike li Tehranê ez çêdikim li Kurdê me Rojhilat ew. Û bi alîkariya jî dostê min Arî Arî Muderisî ew xwe navê wan ê Kurdê Îranê piçekî wilo zehmet e. Ew albûmê min 2022 her mehakê wê stranek jê dakeve. Em ê jî hêviya wa bin. Lorans diyar katî me zor nemaye. Zor spas dikin ke Destê te sax be ji bo legel ê me bûy. Dest xweş be xwezge katî me ziyatır dibû goranî ziyatır û lapereyî ziyatır li jiyanî cenabit me hildaba. Zor spas bi amadebûnit birêz Lorans Amûde hunermend ke li gel ême bûy. Ser çavê min gotinek dayî bibêjim. Fermo zor bi kurtî demê me zor. Ser çavê min. Xelkê me yî silav û rêz ji xelkê me yî ê Rojava û xelkê me yî Kurdistanê taybet. Werin Kurdistan, Kurdistan azad e, Kurdistan xweş e bi xelkê xwe û bi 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 hikûmetê xwe yî herêmê bi Serokatiya wê bi rastî min ti carî min xwe xerîb nedît. Yanî pir pir dilekî pir dilekî paqij bi me re alîkar bûne heta niha. Zor spas. Azan xweşwîstan بۆ شوێ هاتنی کۆتایی پرۆگرامی ئەمڕۆ بیانی باش کوردستان هیوای ڕۆژێکی خۆش و جەژنێکی خۆشتان بۆ دەخوازین هەمیشە تەندروست بمێنەوە. شاد بمێنن بخاترێوە.